Esmanan gazî dike. Ew Xuda ye. Emir da tariyê tarî bû ronî. Ew Xuda ye. Kî wek wî heye bê hudûd û dawî. Ew Xuda ye. Wexteki gazî kim kudretek mezin tê. Tu Xuda yî. Bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, ey Xuda. Heviya gelê min mizgîn ya te ye. Tu Xuda yî. Xilas bûna wan di destê te de ye. Tu Xuda yî. Ne pare tişt em xaçî dixwazin. Tu Xuda yî. Daxwaziya min winda bûye bibîne. Tu Xuda yî. Bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, ey Xuda. Bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, ey Xuda. Bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, bişîne kudreta xwe. Ey Xuda, ey Xuda. Şikir Xwedê re. Şikir navê Îsa re. Li navê Xwedan Îsa Mesîh bimbarek û pîroz be. Em pesnê Xwedanê xwe Îsa Mesîh didin bona rema wî, hezkirina wî, şîjnaya wî hindava me de, hindava cemata wî de, hindava her kesî de yê ku gumana xwe îro daye ser wî, yê ku îro Xwedan Îsa Mesîh bawer kiriye, gumana xwe daye ser Îsa. Şikir be navê Îsa re. Em zaf razî ne ji Xwedan Xwedê xwe. Wekî îro Îsa bona me çi kiriye? Ji xebera Xwedê ez dixwazim cîkî bixwînim. Divê degme bona merivekî rast yek bikare bimire. Belkî bona merivekî qenc yekî biwêre bimire. Lê belê Xwedê hezkirina xwe hindava me de hingê da kifşê gava em ê hê gunehkar bûn. Mesîh bona me mir. Şikir be navê Îsa re. Divê yek gelo bikaribe bona yekî qenc jî yekî rast bimire, emrê xwe bide bona yê rast. Lê Xwedê em hezkirin û hezkirina xwe hindava me de da kifşê gava em ê hê gunehkar bûn. Bende nava gunê xwe de mirî bû, ji Xwedê dûr bû, dijminê Xwedê bû. Ew dijmindayî orta me Xwedê de ew dîwarê navbirî ew gunê me bûn. Wekî me ji Xwedê dûr dixistin, wekî ew heleqetiya me, tevgirêdana me tevî Xwedê me, tevî afirandarê erda ezmên tune be. Lê Xwedê ew hezkirina xwe da kifşê gava em ê hê gunehkar bûn. Mesîh bona me mir. Şikir be navê Îsa re wekî ew Xwedanê me Îsa emrê xwe bona me da. Îsa got ez emrê xwe, ew emrê xwe ez didim, bi reze diliya xwe didim. Hezkirina hindava me de, hindava merivayê de Îsa emrê xwe da. Lê kê wê bawer bike? Nivîsare divê kê wê bawer bike? Ew xûna Îsa temiz dike wî. Dibaxşîne gunê wî. Kê ku bihar bike. Kê ku bihar bike û wê bihariyê de bimîne, bihariya xwe em îro çi tînin? Xebera Xwedê. Em bihariya xwe vê xeberê tînin û ev xeber îro nava me de ye. Ev xeber îro ser textê dilê me nivîsar e. Xwedan divê binivîse evan xebera ser textê dilê xwe, ser fikra xwe, têke nava fikra xwe de. Wekî em wan xebera dilê xwe de xwey kin, pê wan xebera em bijîn. Îsa Xwedê, Xwedê hezkirina xwe hindava me da kifşê. Me pişta xwe dabû Xwedê. Lê Xwedê hezkirina xwe da kifşê. Xwedê gazî her yekî dike. Divê temamiya dinyayê hez kir Xwedê. Esa dinya hez kir wekî kurê xwe yê tayê tenê şand. Xwedê gişka hez dike lê ku lê kê wê ber bi wê ca wê hezkirinê bide. Kê wê ber wê hezkirinê berê xwe bide wê hezkirina Xwedê. Esa jî ew ê hezkirinê hindava Xwedê de bide kifşê xazil wî merivî yê ku ew ê hezkirina Xwedê qebûl ke û Xwedê xwe hez bike. Bende divê em Xwedê xwe hez dikin, qîj dibêjin em Xwedê bar dikin, qîj dibêjin em Xwedê hez dikin. Lê xwe xeber çi dibêje divê Xwedê hezkirina xwe hindava me de hingê da kifşê gava em hê gunehkar bûn Mesî bona me mir. Mesî bona me mir, Kurê Xwedê Îsa Mesî bona me mir. Em qebûl kin ev ê rastiyê, eva rastî ye. Eva rastî ye, ekem ev ê rastî qebûl dikin, ew xeber dilê me de berdide. Ew xeber alî me dike wekî em nêzîkî Xwedê bin. Ber Xwedê em rast bêne hesabê. Çawa kurê wî Îsa rast bû. Çimkî ew bihariya me, ew jîna nû tîne nava me. Bihariya meriv e wekî jîna nû, jîna pîroz tîne nava meriya. Bihariya wekî em bihariya xwe Kurê Xwedê Îsa Mesî me aniye. Wekî ew ji Xwedê hat, cem Xwedê hat, cem Bavê hat. Îsa got, Ez ji cem Bavê hatime. Kes Bavê nedîtiye pêştirî Kur. Û kir kê re bixwaze bide eyankirinê. Şikir be navê Îsa re. Wekî Îsa kê dixwaze wan ve eyan dike, beran vedike. Em îro bar bikin van xebera wekî îro edilaya me tev Xwedê heye. Divê em bi baweriyê rast hatine hesabê edilaya me tevî Xwedê heye. Şikir be navê Îsa re. Xeberê xilaziyê ji serê pênce Romayî mixan dixwazim dîsa çend Ji wê serî de çend rêza bixûnim. Na divê em e bi xûna wî li ber Xwedê rast hatine hesab bûne, hê çiqas zêde em ê bi wî jî xezebê xilas bin. Heger em tevî Xwedê bi mirina kurê wî li hev hatine, gava em e neyar bûn, lê çiqas zêde pê wê lihevatinê em ê bi jiyîna wî xilas bin. Û ne tenê haqas, lê bi Xwedê jî em difirin, saya Xwedanê xwe Îsa Mesîh, bi kîjanî em tevî Xwedê lihev hatine. Lihevhatina me çi cureyî bîye tevî Xwedê bi saya, divê bi saya Xwedanê me Îsa Mesîh em tevî Xwedê lihev hatine. Ay bawer dikin em îro wekî me baweriya xwe kurê Xwedê Îsa Mesîh aniye levhatina me tevî Xwedê heye. Fira çiqas fikir hene, çiqas xeber hene wekî merî ser bisekine, kûr dişirmîş be, xebera Xwedê me re çi dibêje? Em tevî Xwedê levhatine divê. Divê ser fikrekî jî digilî ez bêjim çi dibêje divê niha niha em ku bi xûna wî li ber Xwedê rast hesabûne hê çiqas zêde em ê bi wî jî bi wî. Ji xezeba xezebê xilas bin. Ji xezebê xilas bin. Bi wî, bi Îsa Mesîh wekî me bar kiriye, isa jî Îsa me wê me xilas ke ji xezebê. Ji hêrsa Xwedê, ji ew hêrsa ew fîncana Xwedê wekî hatiye dagirtinê, hêrsa Xwedê û hêrs Wê birije, birije ser ku birije ser dinê. Esa nivîsaren kitêba Eyantî de. Û bi bi kîjanî bi kî em xilas dibin? Bi Îsa Mesîh dibê em ji xezeba te jî xilas dibin. Em tevî Xwedê xwe lev hatine û ji wê xezebê jî xilas dibin. Şikir be navê Îsa re ev gumana me heye û xeber divê guman jî me rûreş nake û guman jî me rûreş nake. Çimkî hezkirina Xwedê li ser me de bi wî rihê pîroz bariye. Şikir be navê Xwedan re. Şikir be navê Îsa re wekî Îsa çû got ez ê herim û sozê Bavê ser we de bişînim. Bona wî rihê pîroz got û ew rih şandiye û ew rih nava me de ye û rih ew rih ser me ye û tevî me. Şikir be navê wî re û bi wê bi wî rihê pîroz divê hezkirina Xwedê, hezkirina Bavê, hezkirina Xwedan divê ser me de bi wî rihê pîroz bariye. Ew em bar dikin hezkirina Xwedê ye hindava me her yekî de, hindava her Mervekî de yê ku bariya xwe van xebera tîne, bariya xwe van gotina tîne. Şikir be navê Îsa re. Bira navê Îsa Xwedan bimbarek û pîroz be. Em dinêrin hezkirina Xwedê hindava me de çawa da kifşê bi kurê xwe Îsa Mesîh. Îsa got, Yek nikare nêzîkî Bavê be, nêzîkî Xwedê be, wekî ez nîbim. Tenê pê Îsa em dikarin nêzîkî Bavê bin, nêzîkî Xwedê bin. Tenê pê Îsa em dikarin jiyîna heta hetayê dest bînin. Tenê pê Îsa Mesîh. Şikir be navê wî re. Çimkî nivîsar e karê şandiya serê çara rêza donzdeh de dibêje, Divê yekî may navekî din meriva re nehatiye dinê dayînê ser vê dinê ku meriv bikaribe pê xilas be. Ew nav tenê navê Îsa ye, Îsa Mesîh, Kurê Xwedê, kifşkiriyê Xwedê ku ezmana hate rûnkirinê û hate ser dinê. Bû mîna me, kete di qirasê însên, dilqê merivayê, wekî me jî mînanî xak e. Wekî me jî pîroz ke çawa ew pîroz bû. Wekî me jî Temiz ke çawa ew temiz bû paxiş bû. Şikir be navê Îsa re, bona wî rema wî, hezkirina wî wekî hindava me de da kifşê. Çimkî di ser dinê xebera Xwedê dibêje, mizginî dibêje, divê yekî rast tune, tu kes tune, kesek ku tune ku Xwedê bigere. Kesek tune bû lê lê Xwedê ha kurê xwe şande ser dinê, Îsa Mesîh hate ser dinê. Wekî levatina me tevî Xwedê hebe. Wekî em bi baweriyê rast bêne hesabê edlaya me tevî Xwedê hebe. Wekî em bar bikin ew hezkirina Xwedê bi destê Rihê Pîroz ser me de barî ye. Şikir be navê Îsa re. Wê wî Ev xeberê min xwendin wekî dibêje em bi bahariyê rast hatine hesabê edlaya me tevê Xwedê heye. Baharî. Bahariyên edlaya me tevê Xwedê heye ya yekê. Baharî em tevê Xwedê lev tên. Bahar dikin em. Wekî hezkirina Xwedê ser me de bariye. Em bahar dikin. Guman heye ji wê bihariyê jî tê ba guman û hezkirina Xwedê hindava me de û ew guman divê ew guman divê me rûreş nake. Şikir be navê Îsa re. Gumana me heye û yê gumana xwe bide ser Xwedê ti car şermiyê de namîne. Ti car wê şerm neke. Divê serê xwe bilind ke. Ezman binêre. Kî derê wê komeka min ji ku tê? Bilind ke. Ne ku siya û baniya lê ji ezmana ji cem bav Xwedê tê. Şikir be navê Xwedan re wekî îro ew alî me dike, pêşîkariyê me dike, rêberiyê dike. Pêşiya me ve diçe. Ew e şivanê qenc ku me dibe ber bi. Bavê ber bi jiyîna heta hetayê wekî em tevî wî bijîn. Şikir be navê Îsa re. Nêta Xudan ev bû. Ev bû wekî em tevî wî heta hetayê bijîn. Şikir be navê Îsa re. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Cimata Xwedê ye hezkirî xwişk û biran û hemû gudarn û wekî îro eva rehma Xwedê ye hindava hemû meriva da. Kê bar bike van gotina, gotinê mizgîniyê, gotinê Încîlê, mizgînî, çav ronkayî ke, şabûneke dide kifşê wekî Xwedê meriv çawa rast hesab dike. Çawa dike Ew rastiya Îsa ça me dike? Çawa mînanî xwe dike? Çimkî Îsa rûmeta ezmana hîşt, hate ser dinê bona me, bû mîna me, wekî me jî mînanî xwe ke. Lê ew dîsa roja sisiya ji nava miriyan rabû. Nava 40 rojî de şagirta va geleka va eyan bû. Û û çû ezmana. Û şagirtên ew dîtin. Hingê nivîsara weke 120 merî wira bûn û dîtin çawa ewra Îsa veşart, ew hilkişiye ezmana. Goyê dîsa Îsa vegere bê, Îsa vegere bê. Şikir be navê Îsa ra. Wê dîsa Îsa vegere bona wan kê ku îro hêviya wî ye. Kê ku îro hêviya wî ye. Kê ku îro gumana xwe daye ser, kê ku îro bar dike wekî Îsa wê bê, Îsa tu car hatina xwe derengî nayêxe. Tu car hatina xwe derengî nayêxe Xudan lê bi dûmka dirêj sebir dike wekî em hemû jî tobe kin. Wekî em berê xwe bidine Xwedê xwe û bijîn çawa layiqî mizgîniyê ye û bar bikin em wekî bi wê baweriyê em Xwedê xwe xweş bên. Çimkî nivîsar e nama Îbranî de çandî dinivîse serê 11 rêza şeşe divê bê baweriyê kes nikare Xwedê xweş bê. Yek nêzikî Xwedê dibe gotî bar bike wekî Xwedê heye. Şikir be navê Îsa re Xwedê heye. Em gijî bar dikin bende gijî dibêjin Xwedê heye. Gijî gazî navê Xwedê dikin. Lê wekî em nêzikî Xwedê bin. Wekî em heleqetiya me tev Xwedê hebe ew tenê merivek e Îsa Mesîh. Wekî Navçêtiyê dike orta meriv û Xwedê de. Şikir be navê Îsa re. Wekî em bi baweriya serê navê Îsa em bar dikin edla em e tev Xwedê heye. Em bar dikin tevî Xwedê lev tên. Em bawer dikin paxşandina guna distînin. Em bawer dikin ew hezkirina Xwedê ser me de bariye bi destê Rihê Pîroz. Şikir be navê Îsa re. Eva ji vê bihariyê pêşda tê. Ji bihariya ser xebera Xwedê, ser xebera rastiyê. Wekî em qebûl dikin û bar dikin ev xeber xeberê mizgîniyê ne. Wekî em nava vê yekê de bimînin ez dixwazim ay bona wê xeberê, bona wê xebera mizgîniyê ay çi dibêje xebera Xwedê nama Şandî Korintiya ra serê 15 rêzê ewlin de aha çi dibêje xebera Xwedê bona wê yekê wekî divê bi wê yekê jî hûn xilas bûne. Em ez wê mizgîniyê dixwazim bînim me bîne bîra we xwişkbirano ya ku min we re danesîn kir û we qebûl kir ser wê jî sekinîne. Bi wê jî hûn xilas dibin Heger wê xeberê ya ku min we re danesîn kir qewîn bigirin. Heger na bariya we wê badiya we be. Wekî em çi dibêjin divê bi wê jî hûn xilas dibin wê xeberê. Heger wê xeberê ya ku min we re danesîn kir qewîn bigirin. Qewîn bigirin vê xeberê. Wekî na bariya we divê badile we ye. Şikir be navê Îsa re wekî îro em me ew qewîn ev xeber girtiye. Ev xeber wekî me re hatiye dayînê. Şikir be navê Îsa re. Wekî ev xeber îro temamiya topa dinê tê tê belakirinê. Tê hatiye tercümekirinê bi hemû zimana zirava wekî îro hemû meriv Temamiya topa dinyayê bi zimanê xwe xebera mizgîniyê bibe. Şikir be navê Îsa re. Eva rema Xwedê ye. Eva rema Xwedê ye. Hindava hemiya de, hindava me de. Şikir be navê Îsa re, bira navê Xudan Îsa bimbarek û pîroz be. Wekî em ev xebera mizgîniyê bi baweriyê qewîn bigirin, wê de bimînin, wê de bijîn, wê xeberê xayî kin. Dixwazim em bîr bînin tevayî dîsa ji xebereke Xwedê Eyantî serê yekê de nivîsar e divê xazilî ew merivê ku van xebera dixwîne, dibê û tê de dijî, xayî dike van xebera. Xazilî ye ew meriv yê xayî dike. Şikir be navê Îsa re. Xazilî ye yê dibê, xazilî yê dixwîne û xazilî ye yê ku van xebera xayî dike. Şikir be navê Îsa re. Xûş birano, cimata Xwedê ya hezkirî hemû gudarno yê ku van xebera dibê, wek em bawer bikin û evan xeberana dilê xwe de xwayî kin. Û ev baweriya me ro bi ro wê me bibe nêzîkî Xwedê ke. Nêzîkî ew jiyîna Xwedê, emrê Xwedê yê pîroz ser dinê wekî em em bijîn. Wek lazim de qanûnê rêza 11 de xeberê xilas de rêzeka heye divê wekî hûn Hûn rojê ezmana ser dinê bijîn. Şikir be Xwedê re. Xwedê weksan e, ew qewat daye, ew mecal daye bi kurê xwe Îsa Mesîh wekî em tevî binyata Xwedêtiyê bin, jiyîna pîroz, jiyîna helal, jiyîna paxir, jiyîna temiz bi Xwedanê xwe Îsa Mesîh em bijîn. Çimkî nava me de xebera wî ye. Çimkî nava me de Îsa Mesîh ye dijî. Şikir be navê Îsa re çawa şandî divê, ne ku ez dijîm, lê Kurê Xwedê Îsa Mesîh nava me de dijî. Bira Kurê Xwedê Îsa Mesîh bi hûn xeberê xwe dilê me de bijî, nava me her yekê de bijî, wekî em bar bikin van xebera, wekî em van xebera dilê xwe de qebûl kin û pê van xebera jî bijîn. Bira Xudan dawa me gişka bike, dawa cimeta xwe bike, dawa hemiya bike, gudara bike, wekî îro ew dawa dirozgê Xwedê, Xwedê çi gotiye, Xwedê xwe yê sozê xwe ye. Xwedê tu car direw nake. Xwedê pîroz e, Xwedê rast e, Xwedê heq e, Xwedê qenc e û hemû qenciyê me hemiya re dike. Şikir be navê Îsa re. Bira navê Îsa Xudan bimbarek be xûş birano. Ji meta Xwedê hemû gudarno. Bira Xudan dawa me gişka bike. Dawa her yekî bike. Dawa dawa dirozgê wî ser civînê de bibare ser jî ser cimeta Xwedê ser hemiya de. Navê Îsa Mesîh bimbarek û pîroz be. Şikir be navê Îsa re. Dixwazin dawakê bikin em û şikiriyê bidine Xwedê xwe. Pesnê Xwedê xwe bidin em bona wî rema wî, bona wek îro edlaya me heye tevî Xwedê me, wek îro em tevî Xwedê xwe lev hatine, wek îro hezkirina wî ser me de bariye. Şikir be navê Îsa re. Amîn. Şikir be navê te re Xudanê erd û ezmên. Em zaf razî ne ji te bona rem û kerema te. Em pesnê te didin, em şikiriyê didine navê te Xudan. Wekî Xwedêkî mîna te ya Xwedê me. Wekî tu îro xweyê me yî, tu Xwedê me yî. Wekî îro em te nas dikin, ev rema te ye Xudanê min î şîrin. Wekî îro te em ronayî kirin, wekî îro te çavê rihê me vekirin. Wekî em Nas kin te, van xeberê te bar bikin, qebûl kin û Xudanê min î şîrin tevî te heta hetayê bijî. Şikir be navê te re Xudan Îsa. Dawê te ser cimatê be, ser her xwişk û birakî be Xudanê min î şîrin. Ser cimata te be, ser civînê be, wekî tu îro xayikî me her yekî nava xwe de û bin perrê xwe de. Bin siya perrê te de em rehet bin Xudanê min Îsa Mesîh. Şikir be navê te re. Em zaf razî ne ji te Xudan. Tu yî serwêrê pasşê dinyayê Xwedanê min î şîrin. Şikir be navê te ra. Xwedan Îsa şikir be te ra. Em pesnê te didin. Tu hêjayî. Hêjayî şikiriyê, hêjayî pesnayê, hêjayî bistînî rûmetê, hirmetê û siyanetê. Tu hêjayî ferxê Xwedê. Tu hêjayî xwayî Xwedanê me Îsa Mesîh. Tu hêjayî em zaf razî ne ji te. Şikir be navê te ra. Şikir be te re bimbarek û pîroz be navê te heta hetayê şikirî bav ku rihê pîroz re. Halîluya. Amîn. te ya hez kir Qetayê xayê te lê te da Wekî bawerke dane ber Lê emrê her tayê bestîne Wekî bawerke dane ber Lê emrê her tayê bestîne Were emê, were emê, were emê Xayîsa tu Xwedê Îsa dê Were emê, were emê, were emê Xayîsa tu Xwedê Îsa dê Were cem men hemû westayîna û ez ê rehetê bidime we û ji min û ji min hûn hîn bin ku edlim û bidim melahî û ji min û ji min hûn hîn bin ku edlim û bidim melahî Were emê, were emê, were emê Xayîsa tu Xwedê Îsa dê Were emê, were emê, were emê Xayîsa tu Xwedê Îsa dê Edlayê we re xwişk û birayê min eşîren şikir navê Xudan re. Heta Xudan ev mecal dide me dîsa ku derê em di xebera Xwedê dibên. Bira daha Xwedê ser me gişta be. Xwişk û birayê min, bira Xudan qewat ke me van roja de. Çimkî Îsa rastiya xwe me re vekiriye. Xudan kurê xwe şande ser vê dinê. Îro çavê rihê me vekir Xudan Îsa kîjan xilaskarê dinyayê ye, kîjan xem dike her gav bona wan meriva kîjan wî digerin, kîjan wî hez dikin xwişk û birayên min. Çi îro Xudan kiriye dilê min de ez dixwazim bona wira xeber dim. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayên min. Tu ku derê bijî zanbeta Xudan îro te dibîne. Îro dibîne rabûn û rûşina te, zane îro xemê te. Zane îro hezkirina te hindava Xudan de îro çane. Ez xebera Xwedê dixwazim bixwînim yana serê pêşin xebera duda serê duda xeberê 15 da yana pêşin serê duda xeberê 15 awa lê kiriye. Dinyayê hez nekin ne jî wan tiştên ku dinyayê de ne. Heger yek dinyayê hez dike hezkirina bavê nava wî de tune. Çimkî her tiştê ku dinyayê de ne dil havijî, çav havijî ku bar babaxî vî emrî ye ew ne ji bavê ne lê ji vê dinyayê ne. Dinya jî derbas be, havijiya wê jî lê ew ê ku emrê Xwedê diqetînin ew ê heta hetayê bimîne. Xwişk û birayê min, gelê guhdarvana, bila daha Xwedê ser me be, em xebera Xwedê hata dixwînin vira lêkiriye, vira xeber awa divêje, dinyayê hez nekin ne jî wan tiştên ku dinyayê de ne. Heger yek dinya hez dike, hezkirina bavê nava wî de tune. Em xebera Xwedê hata dixwînin vira bona hezkirinê xeber dide. Hezkirin hindava dinê de. Heger nava meriva de ew problem tune biya, xebera Xudan tu car wê nebihata gotinê. Bona wira xebera Xwedê hata lêkiriye dinyayê hez nekin û ne jî ew çi di vê dinyayê de ye. Bona wira em îro xa isa ananan dikin. Em cora cora dikevine nava cêribandina îro emrê her xwedênasekî de hata riya Xwedê de diçe Xwedê vê rêyê de hîn dike, şîret dike. Îro emrê me de gela cara dipiyê jî xwişk û birayê min. Hata kengê tu riya Xwedê de diçî û divînî hata emrê te de te dibe hata tu şaşî dikî yan dûrê Xwedê dikevî yan te gune kir ew û gela cara jî poşman dibî çima ev tişta te kir. Pirs ne ew e hata te çima ew şaşî kir yan te eva çima ev kêmasî kir yan jî te gune kir ber Xudan û ez baharim em gelekî poşman dibin, em digirîn ser halê xwe de jî û divê Xudan ev tişta min çima min ev tişta kir. Lê xebera Xwedê xwişk û birayê min gela cara rehê pîroz kengê meriv daha dike, cî dide rehê pîroz Xudan hîn dike. Û vira awa lê kiriye, dinyayê hez nekin, ne jî ew tiştê di vê dinyayê ne, ne jî wan tiştê ku dinyayê de ne. Heger yek dinya hez dike, hezkirina Xwedê, hezkirina bavê nava wî de tune. Bona wira em îro xa isa ananan dikarin bikin. Heger yek dinya hez dike yan guna dike xwişk û birayê min, wek sana nek wata çima ew tişta kir gele caran difikirin û dişmîş dibin. Lê em gekî poşman bin yan jî gunê xwe bidine riyê xwe bêje Xudan hezkirina te hindava, hezkirina min hindava te de kêm bûye. Bona wira îro ez dinya hez dikim. Çimkî xebera Xwedê isa lê kiriye, heger yek dinya hez dike, hezkirina bavê nava wî de tune. Xwişk û birayê min îro Xudan me hîn dike. Îro em hindava Xudan de bibîne hezkirina me çawa ye. Çimkî xebera Xwedê hata em dixwînin lê kiriye hata zemenê xirabê bên. Zemen nek sava merivê dinya jî wê bê ew pirs ew problem lê îro gelek zemenî bê bona Xwedênasa. Hata rojê xilazê em xebera Xwedê dixwînin ew xeberana lê kiriye bona bawermenda. Hata zemenê xirab wê bên, merivê wê çi bin, bivin xwe hez, pere hez, ku bar babax ne gura dê bava de û xilazê wira lê kiriye wê hê bivin rehetî hez ne ku Xwedê hez. Gelo xwişk û birayê me ne şîrin, bira daha Xwedê ser me be, ata îro em xananan kin, em îro daha bikin bê Xudan, îro ez lazim e ata riya te de tu min bişidînî, çimkî xebera Xwedê ata em dixwînin lê kiriya ta dinya jî wê derbas be, xasnêd wê jî. Ev çi çavê me divîne wê derbas be, lê lê kiriya ta kê qerara bav bîne sêrî, Kê nava hezkirina wî de bimîne, ew ê hetahetayê bijî. Ew ê hetahetayê bimîne. Çimkî çi vê dinyayê de te em dixwînin divê ew çav havijî, kubar babaxî, ewa ne ji bavê ne ew ne ji xadê ne lê ji vê dinyayê ne. Îro gele meriv pê wê dinê hezî hinda bûne gelo xwişk û birayê çîren. Em bi zanata xebera Xwedê dixwînin heta şagirt 12 şagirtê Îsa bûn. Lê Yûda Îskaryot, ewî tevî Îsa gavê xwe avît, ewî gelek keremet dîtin. Ewî dîtin mirî çawa Îsa qenc ji miriyan rakir, çiqa meriv qenc kir Îsa. Lê xilaziyê ewî Îsa pê 30 zîvî firot. Xwişk û birayê min e şîrin, em divînin heta ewî paşê ew hezkirina Xudan gihar tev 30 zîvî. Ewî Xudan gihar tevî 30 zîvî, ew xilasbûna xwe ewî tevî wadelû gihast. Xwişk û birayê min e şîrin, bira daha Xwedê ser me be. Heta em ev dinya pê vê dinya pûç neyne xapandinê. Lê em îro pê bahariyê bivînin Xudan çi me re hazir kirî esmana. Ew hezkirina wî hindava me de nayê gihastinê. Lê kiriya te Îsa duhê îro hetaheta yek e. Ew nayê gihastinê. Hezkirina wî hindava me de nayê gihastinê. Em meriv in. Kele cara em nava hezkirina wî de sar dibin. Em dûrê Xwedê dikevin. Lê dîsa Xwedê îro xeber dide tevî dilê me. Îro hindabûna tu kesî naxwaze. Çimkî xebera Xwedê hata em dixwînin, lê kiriya te Xwedê sa dinya hez kir. Wekî kurê xwe tayê tenê berva da. Wekî her kesê bariya xwe wî bîne hinda nebe, lê jîna wî hetahetayê hebe. Û lê kiriya te Xwedê din kurê xwe neşande dinyayê heta dîwana dinê bike, lê dinya pê wî xilas be. Em divîne hezkirina Xwedê hindava meriva da û ew hezkirin Xwedê da kifşê kengê kurê xwe xaç kir. Îsa hezkirina xwe hindava me de jî da kifşê kengê rabû ser xaçê cefa dît, xûna xwe ye pîroz rêt gelo xwişk û birayê çîren. Bûna wira îro emrê me de gele cara dibe tengasî çetnayî. Em nebêjin Xudan hezkirina te kanê çima tu caba dahê min nadî. Lê em îro bivînin Golgota, bivînin ey cefeya te Îsa bona me dît ser xaçê. Bûna wira gelo xwişk û birayê min e şîrin, em ser hezkirina Xwedê îro ça ew nebin, ne nefikirin heta bêjin Xudan, tu qe me tu min isa hez nakî. Na, Xudan tu car nayê gihastinê. Em îro şik nebin ser hezkirina Xwedê gelo xwişk û birayê çîrin. Em merivin gele cara em îro hezkirina me hindava Xwedê de kêm dibe. Lê bona wira Xudan îro dixwaze ew hezkirina me hindava Xuda de hê zêde be. Xwişk û birayê min em xebera Xwedê hata dixwînin. Cîkî mayîn ewa lêkiriye eyantiyê serê du da xeberê sisiya ewa lêkiriye eyantiyê serê du da xeberê sisiya. Eva civîna Efesê re divêje Xudan. Sebra te heye, bona navê min te cefa kişand û newestiyayî. Lê gaz neke min li te heye, ku tu bîna berê min hez nakî. Awa niha bîne bîra xwe ku tu ji ku derê ketî, ji gunekirinê vegere, kirêt xwe yê pêşê bike. Xwişk û birayê min, vira xebera Xwedê ya te em dixwînin, vira divêje, Sebra te heye, bona navê min te cefa kişand û newestiyayî. Lê. Xudan divêje gelo xwişk û birayê çîran gazneke min li te heye wekî tu mîna berê min hez nakî û bîne bîra xwe ji ku derê ve tu ketî û kirêt xwe yê pêşê bike. Xwişk û birayê çîran bira Xudan qewat ke me. Hata em îro diqeme gele tişt dikin boy navê Xudan, em sebir ji dikin, lê em îro bivînin hizkirina me hindava Xudan de îro çan e. Îro ev lazim e ez û tu ana nan kin. Bona wira gelo xwişk û birayê çîran, îro lazim e bêjin Xudan, Ez îro dixwazim nava hezkirina te de bimînim. Ez dixwazim ew hezkirina me hindava te de hê zêde be. Ez îro wadê xwe didime çi gelekî vê dinê, tiştê di vê dinyayê gelo xwişk û birayê çîran li ez îro ne yan ez didime xebera Xwedê, ser qanûna wî difikirim. Îro xemê me jî hene xwişk û birayê min, îro gele pirs hene, lê îro Xudan îro dilê min û dilê te divîne, ez îro çi digerim, îro xastina min çi ye, bona çi min îro bihariya xwe Îsa aniye. Xudan kengê cimeta xwe ji Misirê, ji Egîptosê derxist, ewî gelek keremet kir, Ewî wana birçî nedihişt, nedihişt. Her tişt dikir bona wan xem dikir. Lê cimetê di dilê xwe de û wana ber Mûsa jî digot, Hata em me çima Misir hişt? Em çima te me derxist ji Misirê ji Egîptosê? Ewna bi dilê xwe vegeriyane dîsa Misirê gelo xwişk û birayê çîran. Bira Xudan qewat ke me bîra wan çûana bi ata bin nîrê xulamtiyê de bûn. Ata binê wana gelek cefa dît û Xudan zariniya wan bihîst û hate wana remê û bi destê Mûsa cimata xwe jûra derxist lê cimata wî fam nekir. Xwişk û birayt min, bira daha Xwedê ser me be, em zanib hata Xwedê ji ku derê gazî me kiriye, hata em bîn bin nîrê xulamtiyê, em nava em xulamê guna bûn û em nikaribûn me nizanbû çawa azad biyana, lê şikir be navê Îsa re hata Xwedan me aza kiriye, hata Xwedan me temiz kiriye gelo xwişk û birayê çîrin, ewa rema wî ye kerema wî ye. Hata ez û to îro aza ne, em mîna merivê aza ne û bû û em kengê divînin meriv, ew meriv hata azayê de ye, gele cara vê dinê de naşêkirîne ew azaya xwe, lê ew meriv hata kelê de ne, kîjan hata girtî ne, ewna gelekî qîmetê didin hata kengê ew wan merivan re kîjan azayê de dijîn. Xwişk û birayê min, şikir be navê Xudan re, heta îro Xudan me aza kiriye. Bona wira îro gekem xwe ana nan kim, bêjin Xudan îro ez çawa te hez dikim, çawa me eyantiyê te vira xand, heta sebra te heye bona navê min jî te cefa kişand û newestiyayî, lê gazneke min hindava te de heye, tu bîna berê min hez nakî Û bîne bîr ji ku derê ve tu ketî û ji gunehkirinê vegere. Xwişk û birayê min e şîrin, ew cî me xan, divê heger yek dinê hez dike, weksana hezkirina bavê nava wî de tine. Û em wisa xwe dikarin analan kin û gele cara ji kengê em sist bûne, kengê me şaşî kirine, guneh kirine û rehê Xudan xeber daye tevî dilê me. Ne gota çima ew tişta tu car divêjî Xudan ev tişta min çima kir, nek problêm ne ew e çima te guneh kir, lê problêm wê ye wê da girtiye hata tu bîna berê Xudan hez nakî, hezkirina Xwedê nava te de sar bê. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê şîrin. Bona wira îro em ser wêkek îro bixeftin, em daha bikin bêjin Xudan, em dixwazin nêzîkê te bin, ew hizkirina te nava me de bira hê zêde be, tu me tijî ke bi rehê pîroz a te, hatina te de em şermî nemînin ber te, lê em rûsipî ber te bisekinin. Xwişk û birayê min e şîrin, bira daha Xwedê ser me be. Emrê Petrûs de jî em zana te xebera Xwedê em dixwînin, heta Îsa gekî biçe ser xaçê û Petrûs xaxa xwe de xata guman bû, got kê iş te înkar be ez tu car te înkar nabim. Lê Îsa gotê da, Hata sê cara tê ji min înkar bî. Tê sê cara min ji înkar bî, wisa jî bû. Û Xudan îzin da, hata Petrûs xwe bivîne. Petrûs kengê sê cara înkar bû ji Îsa, ewî sifetê Îsa dît û nava Îsa negotê te, Te çima te dît hata tu ji min înkar bûy û hata te gune kir? Lê nava sifetê Îsa de hezkirin dît Petrûs. Û lêkiriya te Petrûs çû kelekel kiriya gelo xwişk û birayê çîren. Ewa xeber dida te gele cara te em dikevin, gele cara te em guna dikin, gele cara te hezkirina Xwedê hindava me de, hindava Xadê de sar dibe. Em divînin xwe wî çaxî kengê em diha dikin û Xudan xeber dide tevî dilê me. Û Petrûs wî çaxî xwe dît. Xwe dît û çû kelekel giriya Û Xudan lê baxşand. Gelo xwişk û birayê çînin bona wira emrê me de dibe gele cara û Îsa hezkirina xwe da kifşê û kengê rabû ser xaçê. Kengê ij miriya rabû roja sisiya gelo xwişk û birayê çîrin û ew eyan bû şagirtê xava xava ew eyan bû tevî wan xeber da û tevî kengê teştê xarin nan xarin tevî şagirtê xwe Îsa. Û vira pirs da Petrûs. Ez dixwazim ew cî bixwînim, lê kiriye Iyana serê bîstyekê xeberê 15 awa lê kiriye Iyana serê bîstyekê xeberê 15 awa lê kiriye. Awa gava wan taştê xar Îsa Şimûn Petrûs pirsî, Şimûnê kurê Iyana, tu min gelek hez dikî yan ew min gelek hez dikin? Em divînin çi pirs dide Petrûs Îsa. Divê kengê wana teştê xar, Îsa Şimûn Petrûs pirsî, Şimûn kurê Iyana, tu min gelek hez dikî Yan ew min gelek hez dikin? Vira pirs dide, tu min gelek hez dikî, Şimûn, yan şagirtêt mayîn min gelek hez dikin? Û em zana te vira Petrûs di wê re got, Petrûs Îsa re got, Belê Xudan tu zanî ku ez te hez dikim. Îsa wî re got, Berxêt min biçêrîne. Lê cara du da cara sisya dîsa pirs day da. Û cara sisya Petrûs got Xudan, tu her tiştî zanî. Tu zanî ez te hez dikim. Bona wira gelo xwişk û birayê çîrin, bira daha Xwedê ser me be. Nava cêribandina da Xudan me va dide kifşê û meriv dikare wî çaxî xwe bivîne. Û Petrûs cara sisya fehm kir û got Xudan tu her tiştî zanî. Çiqa dibe emrê me de cêrbandin, kengê em dikevin, yan em şaşa dikin, guna dikin. Û Xudan pê wê me re me hîn dike, ne ku te çima te ew tişt kir, lê çimkî hezkirina min hindava Xudan de kêm bûye. Û Xudan dixwaze em dîsa berva wî vegerin, em nava hezkirina wî de hê zêde bin, çawe wî me hez kir, heta em bikaribin nava hezkirina wî de bijîn xwişk û birayê min eşîre. Pê hezkirina Xudan em îro wî hez bikin. Çimkî hezkirina Xudan nava dilê me de zêde bû bi destê Rehê Pîroz, kîja me re hatiye dayînê. Çimkî hezkirina merivayî corekî mayîne, tu nikarî isa hez bikî, lê kengê Xudan hezkirina xwe dike dilê me, pê hezkirina Xwedê îro em Xudan hez dikin. Xwişk û birayê min, bira daha Xwedê ser me be, bona wira Xudan dide wan kîjan wî digerin, kîjan heta ij vê dinê. Çawa Pavlos got, Ez bona dinyayê xaç bûyme, dinya jî bona min. Kengê meriv îro dijane ev dinya û bo naxwaze bona vê dinyayê bijî, çimkî ev dinya gele meriva xapandiyê û berva hindabûnê biriye. Lê ew merivê heta îro dicedîne pê xebera Xwedê bijî, pê rastiya Xwedê bijî, xa helaliyê pîroziyê xayke. Xudan wana temiz dike, qewa dike û. Paqij dike û hazir dike berva paçatî esmana. Gelo xwişk û birayê çîren, îro meriv diqeme bikeve jî, dike dikare şaşa jî bike, kêmasî ew nade kifşê wê xever nade wê de ate Oksana ez Xudan hez nakim yan ez riya Xwedê de ez ne hêjayê Xudan im û ez dûrê Xwedê kevim. Na, wê tiştê de Xudan tişt heye me hîn dike, tişt heye te me dixwaze temiz ke ate em kubar nebin. Ata wê tiştî de Xudan hê me dixwaze helal ke, paqij ke, hazir ke me. Ata em îro gumana xwe daneyne ser xwe. Heger Petrûs ew tişta çawa pey Îsa got ez tev te hazir im bikevime kelê jî, mirinê re jî hazir im. Lê em dibînin heta wedê cêribandinê de ket. Xudan îzin da heta xaxa xwe bivîne Petrûs. Bona wira îro emrê me de ji dibe pê meriv pê xeberê xwe zarê xwe gele tişt qemexe lê wedê kirêt xwe de Xudan îzin dide heta meriv xwe bivîne. Lê çawa qenc heta meriv xwe bivîne çawa Petrûs xwe dît lê kiriye kelekel çû giriya. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min e şîrin. Xwedan me hez dike Xweda me nahêle. Bira daha Xwedê ser me be te em jî Xwedan hez bikin. Em dilê xwe de wî pîroz xaykin bilind xaykin. Heta kêlekê me meriv bivînin emrê me de Îsa emrê me de Xwedan û şikiriyê bidine Bavê me yê esmana. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîran. Em ê niha jî daha bikin, bêjin Xudan tu me qewat ke. Îro ku derê bî jî Xudan te dibê. Bêjin Xudan ez dixwazim nava hezkirina te de bijîm, nava hezkirina te de bimînim hetanê hatina te. Çimkî Xudan ew dixwaze. Çimkî lêkiriya te dest zêdebûna neheqê rojê xilaziyê hezkirina geleka wê sar be. Lê kê heta xilaziyê te yax ke, ew ê xilas be. Îro daha Xwedê ser me be, bijin Xudan, îro tu me xay ke nava hezkirina xwe de, nava xebera xwe de me xay ke, Hatina te de em şermî nemînin ber te. Xwişk û birayê min, em ê daha bikin. Em ê na daha bikin bê Xudan. Tu min temiz ke. Tu min bibaxşîne ku dere sanî bûme. Dixe me tu îro dûrî Xwedê ketî. Dixe me te zû da ve bihariya xwe yî saniyê. Lê îro tu sist bûyî. Qewata te jî tune. Tu zanibe te Xudan te nahêle. Xudan tu car me nahêle. Ew merivê hata rast dixwaze Xudan bihebîne. Ew merivê rast dixwaze wî bihebîne, wî re xulamtiyê bike. Xudan xwe wan ve eyan dike û wê eyan ke gelo xwişk û birayê çîran. Îro lazim e çi di cûreyî esa werê ber Xudan. Bêje Xudan îro dilê min de gele tişt hene. Ez nikarim azad bim. Nava min de hezkirin hindava vê dinê de heye. Ez nikarim azad bim. Gele pirs hene emrê me de. Lê Xudan dikare rema xwe bike xwişk û birayê min eşîran. Bira daha Xwedê ser me be. Hat em kirê dixay pêşê bikin. Çawa me Îsa qebûl kirê dilê xwe de. Esa hetanê xilasiyê nava hezkirina wî de bimînin. Hata emrê me de em pê wî şa bin. Çimkî ewî me berî Pêş de kengê la me wî nas nedikir ewî dî me hez kir, ewî emrê xwe bona me danî, ewî cefa dît bona me gelo xwişk û birayê çîren, bona wira hezkirina Xudan hindava me de nayê gihasnê, çawa îdî ha hate gotin heta Îsa duê îro heta heta yek e, Xudan nayê gihasnê, Îsa nayê gihasnê, hezkirina wî hindava me de nayê gihasnê, lê em meriv in, em gela cara dikevin, em dûrê Xwedê dikevin. Bona wira daha Xwedê bira ser me be û xebera Xwedê jî me hîn dike. Heger yek dinya hez dike, wek sana hezkirina Xudan nava wî de tine. Heger ez dinê hez dikim, wek sana hezkirina Xudan dilê min de tine. Ez îro dikarim bême ber Xudan, bêjim Xudan, tu min bibaxşîne, tu min temiz ke, tu paqij ke bira hezkirina min hinda te de zêde be. Tu min temiz ke ez xebera te hez bikim. Û Îsa jî got, Kê min hez dike, ew ê tu temiyet min dixayike, ew ê xeberê min de bimîne û ez û bav em ê xwe wî ve eyan kin. Xwişk û birayê min e şîrin, daha Xwedê ser me be. Amîn. Em ê daha bikin. Şikir be navê te re Xudan. Em îsa Xudan pesnê navê te didin. Em îsa Xudan razî ne ji te bona rem û kerema te, hezkirina te. Bira dahê te ser îsa Xudan me gişta be cimata te be. Kê ku derê ye Xudan bira destê te be îsa. Hişyar ke va roja te cimata xwe. Hişyar ke me her yekê Xudan. Em îsa nava xebera te de bimînin, nava hezkirina te de Xudan. Rama xwe me bike, rama xwe bike Îsa Xudan, rêberî bike Xudan, me hîn ke nava riya xwe yê pîroz de Xudan, em şikirî dine te, heta te gazî me kiriye, te me ji vê dinê bijartiye Xudan. Çawa Îsa Xudan, te cimata xwe ji Misirê, ji Yegîptosê derxist û te bir ber va Xudan, ew baş Îsa Xudan, weletê sozdayî Xudan, tu rama xwe me jî bike Xudan, destê te bi emrê me de Îsa, Hazir ke me hat naxa de, hazir ke çimkî te bona me ezman hazir kirê, bajarê Orîşelîmê Xudan, tê zûtirekî bê cimeta xwe bivî, lê tu rema xwe bika te em hazir bin hatina te de, nava hezkirina te de bijîn Xudan. Ev dinya te pê vê dinya pûç neyne xapandinê, çimkî ev her tişt wedelûye wê derbas be, lê tu rema xwe me bike, rema xwe cimeta xwe bike Îsa. Bira dahê te ser cimata te be Xudan, qewat ke her yekê, tu dilê her yekê zanî, tu dilê her yekê jî divînî Xudan, rema xwe bike, tu azad ke pê xûna xwe yê pîroz temiz ke, tu paqij ke dilê her yekê Xudan, a te mîsa Xudan nava xebera te de bimînin, nava Îsa gotinê te de, nava temiyê te ye pîroz de, Îsa Xudan a te em te hez bikin bi temamiya dilê xwe. Îsa şikir be navê te re. Em tiştê tu mayîn hez nekin, tiştê kîjan wedelû ye, kîjanê da te Îsa jîn tine, lê şabûna me tu yî, şikir be navê te re. Tu dahê te ser cimata te be, ser me gişta be. Bîne bîr Xudan wan meriva kîjan sist bûne, kîjan ketîne Xudan, destê xwe dirêjî wan jî ke Xudan, rema xwe wan jî bike. Em bona her tiştî pesnê navê te didin, em razîbûnê dine te. Bira navê te Îsa Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û Kur Rehê Pîroz. Amîn. Destê xwe bide hev, mêrek wek xwişk û bira, ji merivan tevan hez bike mîna xwe. Ji merivan tevan hez bike mîna xwe. Mesîh, Mesîh, tu ji boy feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji boy feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Xwedê hez kirine, lew me bi tenê nehiştine, baweriya xwe nabêjin, destê wî me xilas dike. Baweriya xwe nabêjin, destê wî me xilas dike. Mesîh, Mesîh, tu ji boy feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji boy feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Baş Xwedê re bikin ji bona welatê me da ku dijmin. Me ji destê wî rizgar bike. Da ku dijmin wêran neke. Me ji destê wî rizgar bike. Mesîh, Mesîh, tu ji boy feqîran hatî, ji bona nexweşan hatî. Tu ji boy feqîran hatî, ji bona me hatî, ji bona me hatî, ji bona me hatî. Ji Xwedê ye, ji Xwedê ye. Rewş û romet be awaz e. Ronahî ye, ronahî ye. Belalê wer pîroz bûne. Ji Xwedê ye, ji Xwedê ye. Em ê wir bin, em ê wir bin. Em ê malê esmê nabin. Warê jorin, warê jorin. Heta hetayê em ê wir bin. Warê jorin, warê jorin. Heta hetayê em ê wir bin. Heta hetayê esmê nabin. Şikir Xwedê re cimeta Xwedê ye pîroz. Razî bûn navê wî re wekî dîsa mecalê dide me de wekî em bikaribin xeberê wî pîroz bibihên. Ser wan xebera bifikirin xwişk-biran û çimkî emrê me tevî van xebera girêdaye. Ev xeberên wekî me re emrê heta hetayê soz didin. Ev xeberên wekî me temiz û pîroz dikin. Pê van xebera tenê em dikarin ber Xwedanê xwe bisekinin. Wekî afrendarê her tiştî ye, çi wekî çavê me divîne û çi em navînin. Her tişt bi wî Xwedanî hatiye afirandinê. Wisa jî em pê xastina wî hatine ser vê demê xwişk-birano. Me ti car şêwir nekir, me negot wekî Ez dixwazim bême ser vê tenê ji diya xwe bibim. Esa jî çûyîna me jî pêxastina me wê nîbe xwişk-birano. Her tişt destê Xwedan e. Lê Xwedan rem e hindava her kesî de. Yek xwe Xwedênas hesav dike, yek xwe Xwedênas hesav nake. Lê Xweda Xwedan hindava her merî de rem e. Hîviya her kesî ye, hîviya tobekirina her meriya ye. Mala wî ava be xwişk birano. Wisa jî wekî temamiya merivayê ve eyan bû, emrê xwe da bû qurban seba me gişka. Çimkî her gune pê xûnê tê baxşandinê xwişk birano û guna gunê meriya heqa zaf û giran bû. Wekî xûna heywana nikaribû gunê meriya resîd kira baxşandina. Xaxa şêwirker wekî bihata seva min û te bibiye qurban. Û roja îroyê em merîne bêşekir nînin, em qîmet dikin. Em zanin wekî ew bû wekî me tevî bav levanî. Razî bûn navê wê re xwişk birano. Em roja îroyê dîsa dikarin xwe hesab kin ka merîne xazilî wekî sirrê Xwedê nasiyê ber me vebiye xwişk birano. Nek tenê em Xwedê roja îroyê Xwedê bar dikin. Divekî her merî roja îroyê bêje wekî ez Xwedê bar dikim wekî yekî re ji bêjî tu Xwedê bar nakî divekî bînteng be. Lê Xwedê bawer kirin em zanin başqe ye lê Xwedê nas kirin başqe ye xwişk biran. Em nek tenê wî wî bar dikin lê em wî nas dikin. Nasiya me jî pê destê Îsa Mesîh bû pê nivîsara pîroz roja îro wekî em dixwînin ser wê yekî difikirin. Lê her tişt ça destpêbûna wî heye, isa jî xilasbûna her tiştî heye xwişkên min, birano, Xwedê nasno. Emir wekî ser vê dinê dest pê bîye, ça destpêbûna wî heye, isa jî xilasbûna wî heye. Naga em haş destpêbûna dinyayê û emrê ser vê dinê hene, çimkî seba yekê nivîsar heye xwişk birano. Lê isa jî roja îroyê me re lazim e wekî em bifikirin seba axiriya vê dinyayê wê ça be. Ekî axiriya vê dinyayê heye, aksan ez gerekî hazir bim seba wê yekê. Ekî wê dîwan bê kirinê, wê dîwana nepaka bê kirinê xwişk birano. Em gerekî xeane nekin. Em xeane nekin û bêjim. Di rehê xwe de, nava dilê xwe de bêjim Xudan emrê min te xweş tê îro ser vê tenê. Tu razî ji wî emrî çawa yekî ez dijîm ser vê tenê. Eva pirsê me ne. Em gelekî timê wan cewab bidine xwe xwe ne nekin wekî bikaribin li ber Xwedêyî pîroz bisekinin. Xwedê hê dûr e xwişk birano. Em mêrkîmî dikarin xeber din lê wekî hatina wî ya çiqas nêzîk dibe, heqa em bi tirs û xof tijî dibin çimkî em fehm dikin wekî Xwedêyî pîroz nêzîkî me dibe û ez ça merî bi vî xasiyetê xwe, pê vî kirê xwe, pê şuxilê emrê xwe ez dikarim ber wî pîrozî bisekinim. Eva êdî pirsek e xwişk birano. Û carekî jî şagirtê Îsa nêzîkî Îsa bûn, wana jî dixwest bizanbiya wê axirî ça be. Ez wî cî dixwazim bixwînim pêşiya dawakirinê. Bixwînim me ta serê bîşçara xebera sisiya da. Çaxê ew ser çiyayê Zeytûnê rûniştibû, şagirtêd wî tenê hatine cem wî û jê pirsîn, Bêje me, ev tiştêd wê kîngê biqewimin û nîşana hatina te û axiriya vê dinyayê wê çawa be? Şagirt başqe nêzîk bûn, gotin, Xudan, tu me re bêje. Wê çawa be? Hatina te, axiriya vê dinyayê. Were em dinêrin wekî axiriya dinyayê xût girêdaye hatina Îsa de. Ev tişt heva girêdayne xwişk birano. Her tişt girêdaye hatina kurê Xwedan be. Wê çawa be hatina te û axiriya vê dinyayê? Wê çawa be? Em xa ça xwe kin? Em ça hazir bin? Pêşiya wê yekê wê çi nîşan be? Em ça ser ve bin wekî tu êdî tê Xwedan Îsa? Ez naga dîsa jêr bixwînim, Îsa caba wan da û got, Haş ji xwe hebin, tu kes we nexapîne. Ya pêşê gerek em hav ji xwe hebin, wekî tu kes me nexapîne. Em pê wê yekê em ser va diçin wekî wê rojê de wekî em bûne xwedênas de wê timê dijminê me wekî roja îro cin tê gotinê wê bixwaze me bixapîne. Wê hemû qewat û mecalê xwe bide xeftandinê wekî me ser ser ji vê rê bixalfîne. Lê Îsa lema jî dibêje, Îsa caba wan digo, Har ji xwe hebin tu kes we nexapîne. Kek merî hişyar be. Me ka ez ça bizanbim wekî ez tême xapandinê yan ez ça bizanbim wekî ez ser riya rastiyê me. Xwişk biran nivîsar heye. Pê nivîsarê roja xwe her roja xwe eneneke şebeqe heta êvarê û tê bizanbî tu hatî xapandinê yan nehatî xapandinê, tu haş xwe heyî yan tu haş xwe tineyî xwişk birano. Îsa got ya pêşiyê haş xwe hebe wekî ney xapandinê haş xwe hebe. Tu kes we nexapîne. Dibêje çimkî gelek wê pê navê min bên û bêjin ez im Mesî û wê geleka bixalfînin. Wê bên bêjin erê ez im Mesî. Wê bêjin em jî Xwedê nas in. Em jî bawer dikin wekî Îsa Cûistanê hat ser xaçê hate kuştinê da paşê roja siya qiyametî stand. Wê bêjin erê. Wê bêje rastî jî ewa Mesî bû. Lê em bêjin pişt gotina wan nada. Pişt xeberdana wana da zaf tiştê ne necayîz wê hebin wekî meremê wana hebe wekî bikaribin cemeta Xwedê bixalfînin. Dibêje hûn ê dengê şer û behsa şera bibên lê haş ji xwe hebin ku hûn xwe inda nekin. Dîsa vira cara duda dibêje, dibêje haş ji xwe hebin. Hûn ê deng û behsa şera hûn ê bibên. Dûr bin wê ew şerana, ew dengana wê dûr bin. Dibe kî welat, miletê mayîn da bin. Dibêje tu haş ji xwe hebe. Haş ji xwe hebe. Hûn wekî û haş ji xwe hebin. Gelekî ev tiştê gerekî ev tiştana biqewimin lê ew hê ne axirî ye. Evan nîşan in. Wê em ê dengê şera bibin, em ê behsa şera bibin û ewa dûrî me bin. Lê dibêje haş ji xwe hebin, gerekî ev tiştana ese bibin. Miletê rabe ser milet û padşatî li ser padşatiyê, cî cî jî wê xelay, celay û erdhej bin. Miletê rabe li ser milet, padşatî li ser padşatiyê, xwişk birano. Ev van tiştana em texmîn dikin. Wekî ev tiştana ser vê dinê diqewimin. Û nek tenê ev tiştana çi tê xwendinê de nek tenê wê ser vê dinê biqewimin, lê eva tiştana wê biqewimin nava wana de jî kîjan wekî xa dewsa Xwedê nasa danîne. Wê nav wan de jî pirsê miletî pêş de bên. Wê ewana jî seva padşatiyê orta wana lev keve, dilê wana wê hev bimîne xwişk birano. Çimkî xebera pîroz nek di ser ne. seva nebihar hatiye nivîsarê ya pêşê hatiye nivîsarê seva kê dibêje wekî ez Xwedê bar dikim kê dibêje wekî ez Xwedê nas dikim xebera pêşê ya ya pêşê seva wan hatiye nivîsarê paşê seva wan meriya wekî zaf dûrî Xwedê ne xwişk birana lê dibêje ew hemû mîna êşa kulfetê ne ku dest pê dike pê digire. Hingê wê we bidine cefa, wê we bikujin û bona navê min ber çavêd hemûya merivê hûn ê reş bin. Eka çira dibêje? Dibêje hingê wê we bidine cefa. Xwişk birano em zanin wekî Xwedênas zarê edlayê ne. Xazî yê edlayê dike çimkî wê lawê Xwedê bêne hesabê. Em nakevine nav şer tawa xwişk birano. Hingê wê seva me zêrandin pêş de be. Wê bêje tu çira nayî pişta miletê xwe? Tu çira çek hilnadî seva milet û welatê xwe tu çira şer nakî? Hingê ceribandina Xwedênasa wê hingê dest pê be. Hingê wê me hesab kin çawa merîne miqabilî milet, miqabilî welat xwişk birano. Ev tiştana asa gerekî na emrê Xwedênasiya de wê asa pêşda bên, çimkî eva axiriya dinya ye. Wê her merî bi ceribandineke mezin bê ceribandinê û dibêje bi wê yekê ber çavê hemû miletan hûn ê reş bin. Tu roja îroyî ewan xeberana wekî dixwî, dixûnî, dibêyî, tu hazir î wekî vê rê re herî nava van ceribandina derbas bî. Wekî tu tenê bimînî. Ji aliyê mêrvatî ve divekî nek divekî sa nivîsare wekî hiliyê hemû meriya wê ji te here. Lê tu tiştekî gerekî rind bizanbî Xudan te hez dike. Xudan ew ê piştovanê te bisekine, piştî te bisekine çimkî te xebera wî xay kiriye wê ji te xay kiriye çimkî heyandî de sa nivîsare. Roja û xurmiya giran wekî bêne ser vê dinê û temamiya binaliyê dinyayê wê bicêribîne, hingê wekî te xeber xay kiriye Xwedanê ji wê hingê te xay ke. Tu car Xwedê nahêle tu ser vê dinê bimînî inda bî wê bi rûmeteke mezin her Xwedênasekî wekî amin maye wê bibe ezmana xwişk-birano. Bifikire, ev her tiştî jî nêzîk dibe. Xilasbûna dinyayê nêzîk dibe, xwişk-birano, milet ser milet, padşatî ser padşatî, erdhej, xelay, celay, em van tiştana bi çavê xwe dibînin wekî roja îro ev nêzîk dibe. Ewa hema xût dengê hatina Kurê Xwedê ye wekî em dibên. Îsa got, Haş ji xwe hebe, tu kes we nexapîne. Paşê dibêje, Hingê gelekê ji wê rê derkevin, nemamiya hevdo bikin û ber çavê hevdo bikevin. Wê nemamiya hev bikin. Wê nemamiyê hev bikin, wê we wê hev bine ber dîwanê, wê şikiyatê hev bikin û wê ber çavê hev bikevin xwişk birano. Û eva hê xilas bû nîne. Ji wê yekê dîsa pirsê giran wê pêş da bên. Dibêje gelek pêxemberê derev wê derkevin û geleka bixelfînin. Ew çi pêxemberê derewan? Ev pêxemberê derev wê pêxembertî bikin miqabila vî vî xeberî. Wê bêjin, zanî çi, hêne hingê isa bû, hingê emir vî cûreyî bû, naga emir hatiye gihastinê de hûn gerekî jî cûrê emrê xwe biguhêzin. Hûn jî gerekî em bêjin tevan pirsa bin, tevan şer dewa bin, hûn jî gerekî alîkarî bine cemeta xwe, miletê xwe, xwişk-biran û roja îro jî îdî merî bi wê yekî têne cêribandinê. Xwedênas wekî xwe xwedênas hesab dikin, çek jî li didin, ji çine ber şêr jî. Em van tiştana roja îroyî dibînin û dilê me dêşe xwişk-birano. Ewna xût hema emerî ne, wekî ceribandinê re îdî derbas nebûne xwişk-birano dane derda. Ji dest zêdebûna neheqiyê hezkirina geleka wê sar be. Naka min û te dikeve wekî em xwe ene nekin, em wisa xayîtî xwe bikin, em wisa haş xwe hebin, nişkê va hezkirina me hindava meriya de sar nebe. Seba Xwedê nasa dijmin tune ne xwişk birano. Hezkirina min hindava dijmin de çawekî yek xwe hesav dike dijminê me Xwedê nasa hezkirina min hindava wî de hindava Xwedê nasa da gerekî mîne hebe, gerekî negasne. Ça wekî Xwedanê min, ça wekî Xwedê min. Hin Xwedê nas, hine Xwedê nasa bi curekî hez dike û hindava her da jî rem e. Xût ew dila gerekî nava me de jî hebe. Razîbûn navê wî re. Lê kî ku heta xilasbûnê teyax ke ew ê xilas be. Raz Xwedan şikir be navê te re. Wekî tu dîsa mecal didî nava van çetnayê re em derbas bin. Em ê dîsa xilas bin. Me re dîsa derîkî vekirî hatiye hiştinê wekî derê xilasbûnê nayê dadanê. Sebir ke heta xilasbûnê. Xa zaf tişta jî qisa bike yan çê te nebîstiye. Ser zaf tişta jî çavê xwe bigire yên çê te nedîtiye. Sebir ke. Ev emr ne emrê heta hetayê ye. Zaf kin e xwişk birano. Lê pê vê emrê kin re em derbas dibin. Me re emrê heta hetayê hatiye sozdayînê. Wira padşah lazim in, wira kahîn lazim in. Îsa zaf bê bi mesela got wekî wira kahîntî lazim e, wira padşatî lazim e xwişk birano. Em vira têne ceribandinê. Bi zaf mesela hate gotinê got xulamê min î kêrhatî ez ê te ser pênc şehra yan deh şehra ez ê te padşah dayînim. Kahîntî wira lazim e dîsa dibêjim xwişk birano. Razî bûm navê wî re û ev mizgîniya padşatiyê li ber li nav temamiya dinyayê wê danasîn wê bê danasînkirinê ku hemû mileta re bibe şehadetî û hingê xilazî wê bê. Ev nexweşî pandîmî wekî kete ser vê dinyayê xwişkbirano. Em dinêrin wekî eva ça bû mecalek wekî ev padşatî zef lez û zû bela be. Mizgînî te bela kirine. Em pêşiyê her kes me civînê xwe da me Xwedênasiya xwe derbas dikir dawa dirozgê xwe ber Xwedê. Xwendina kitêba pîroz lê wekî Xwedê îzinda civîn hatine dadanê. Îdî me dest pê kir pê vî cûreyê pê onlaynê wekî temamiya dinyayê dikare Xwedênasiyê haş ji Xwedênasiyê hebe û xebera Xwedê bibe. Kê jî wekî tiştê qenc xirab seba Xwedênasiyê bihîstibû. Roja îro ji wana re mecal hatiye dayînê weke wana rastî bizanbin Xwedênasî çi ye. Xwedênasî pîrozayî ye û eva hema xût mane ye wekî axiriya vê dinyayê nêzîk dibe. Esa jî ez ê nama Petrûs bixwînim. Nama Petrûs dudu xebera nama Petrûs e dudu serê sisiya xebera sisiya de ez ê bixwînim. Berî her tiştî vê yekê zanibin ku rojê di axiriyê de merivê derên qerfê xwe xwedênasiyê bikin. Ew ê bi xwestinê dilê xwe bimaşin. Wê merî derên wê qerfê xwe xwedênasiyê bikin. Tiştekî ne dûrî me ye ne xwişkbirano. Em zanin çiqas ev qerfa me dikin. Ser meriya dikenin. Lê rastî dilê me wana namîne. Zanî çira namîne? Çimkî em haş vê nivîsarê hene. Rojek axirî wê meriyê sa derên. Wê pê xwestina dilê xwe bijîn û qerfê xwe jî me bikin. Wê qerfê xwe xwedênasiyê bikin. Û çiva girêdaye qerfê wan a xwişkbirana. Wê zanî wê çi bêjin, wê aha xeber din û wê bêjin. Ka ye ew sozê hatine wî? Wê bêjin ka ne ew sozê hatina wî? Ev hûn çand ser la dibêjin wê Xwedê bê, wê Îsa bê, wê me bibe lê ka ne hatina wî? Ka ne ye? Em em nabînin. Dibêje bavê me emrê xwe emrê Xwedê cî anîn çûn lê her tişt jî wextê efrandina dinyayê de isa maye. Kal bavê me jî mirin. Me wana re jî digot wekî Wê axiriya vê dinyayê bê, Xwedê wê bê, dîsa serîkî ser vê dinyê xe kanê ne? Wê kal bavê me re jî got, ew jî emrê xwe cî anîn çûn. Lê kanê? Çira gotina we nayê serî? Rastî wekî ew e gotina me biya, wê nehata serî. Lê ev e Xwedê gotiye. Û vira ez ê jêr bixwînim dîsa em ê bizanbin, em bêjin çiwa girêdaye ev soza gerekî û wê ese bê serî. Yêt aha ku difikirin vê yekê davêjine pişt goyê xwe ku hê pêş de bi xebera Xwedê ezman hebûn û erd jî nava avê bi û bi avê peyda bû. Pêşiya vê yekê dibêje têkne bîra xwe de wekî erd ezman hebûn û ji avê û pê avê pêş de hatin û bi avê jî dinyayê berê niq bû inda bû. Wadê Noy nivîsare dibêje mêr dikirin, dizewicîn, dikirîn, difirotin. Avayî çêdikirin, bîznesê ve mijûl bûn, şa dibûn. Û dibêje nişkê ve lêyî rabû, baran hat. Lê Noy gemî xwe re çêdikir. Hingê Noy jî dikeniyan. Hingê qerfê xwe Noy jî dikirin, digotin, Ev meriya hişê xwe anda kiriye. Hela bibîne emir teze dest pê bûye. Emir pêşiya me ye. Zar mezin dibin, gerekî wana bigihîjine meremê wan, avayî wan re lazim e, tam lazim e, heywan wan re lazim in. Lê Noy tev jina xwe, her sê kurê xwe, her sê bûkê xwe hela çawa mijûl be, hişê xwe anda kiriye. Merî xwe re hebûnê tov dikin, ewa jî gemiyê çêdike. Xût çawekî Noy dikeniyan, roja îro ji me dikenin xwişk birano. Zanin wekî em merîne serwext in. Wekî em xwe bidine zaf tiştê vê dinyayê em zaf rind dikarin pêş diherin lê em xwe nadine zaf tiştê vê dinyayê. Em Xwedênasiyê ve roja îro mijûl dibin xwişk birano û wê isa ser me bikenin û bi wî avayî jî dinyayê berê nuq bû inda bû. Lê erd û ezmanê niha jî xûd bi wê xeberê têne xaykirinê ku bi agir inda bin. Ev bona roja axretê têne hiştinê, kîngê de merivêt nepak wê inda bin herin. Ega dinê çatê bêjî bû du para, cara yekê pê avê çû dibêje xût dinya naga jî dîsa bi wê xeberê aysînkin dîsa bi wê xebera xwedayê sax kîngê got wekî pê avê gerek nuqbe û nuqbû Vê ev dinya jî hatiye gotinê de gerekî pê agir bê şewitandinê û hîngê wê di dîwana nepaka bê kirinê. Naka çi dibêje? Lê bira ev yek we re tarî nemîne, delalno. Cem Xwedê rojek mîna hezarsalî ye û hezarsalî jî mîna rojekî ye. Seba Xwedê ne çetin e. Dikare roja dirêj ke, dikare kin ke, dikare hatina xwe dirêj ke, dikare hatina xwe kin ke. Bi destê Xwedê ye xwişk birano. Seba wê tiştekî çetin tune, ewa Xwedê ye xwişk birano. Xwedan sozê xwe derengî nayêxe. Çawa hinek difikirin, ew bi dûmka dirêj li we sebir dike, naxwaze tu kes inda be, lê dixwaze wekî Hemû jî gunekirinê vegerin mala wî ava be. Ega dilê Xwedê vî cûreyê ye. Sozê xwe derengî nayê xe lê dixwaze wekî hemû merî rastiyê nas bikin. Xwedê naxwaze merî inda be. Xwedê cehenem seba meriya çê nekiriye. Nivîsar dibêje wekî seba cin û mileketê cin çêkiriye. Lê merî wekî xwe wê yekê digire, xwe neheqiyê, hezkirin û zilma vê dinyayê digire û tevî Xwedê şer dike. Bi dilê êş ez dibêjim wekî para wan wê wê cehennemê de be. Wê her kes here cem wî xweyî kîjanî wekî bihar kiriye. Kê wekî xwe neheqiyê girtiye wê here cem ewê neheq, kê wekî xwe pîrozayê girtiye wê here cem ewî pîroz xwişk birano. Razî bûm navê Xwedê re. Xemê me zaf hene xwişk birano. Lê nivîsare dibêje wekî em nava dawê di rêzgê xwe de Tiştê ser vê demê ji Xwedê dixwazin. Nivîsar me hîn dike dibêje wekî ewa pûtparist wan tişta dixwazin. Lê seba Xwedê nas wekî emrê ruhanî ber wana vebîye. Me re lawê mayîn lazim in wekî em bikin. Ez nabêjim ne lazim e seba nexaşa, seba tiştê em bêjin dewa bê kirinê de lê ya pêşiyê Îsa me hîn kir. Got, Ya pêşiyê padşatiya ezmana bixwazin û rastiya wî ya. Tiştê mayîn wê me re bê dayîn e. Çimkî Xwedan zane em hewcê çi ne, çi me re lazim e seba jiyana me ser vê dinê. Em ê dewa bikin. Xemê xwe bîne ber piyê Xwedê çimkî ew e wekî seba me xem dike. Em bi barî rewa dikin. Ew e Xwedê ye wekî goyê ser dawê rasta ye. Wisa jî çavê wî ser emrê rasta ye xwişk-birano. Em bi bahariyê dilê xwe ber Xwedê vekin û her xemê xwe bînine ber piyê wî. Amên. Îsa Mesîh, şikir be navê te re bavo. Ev xeberana wekî roja îroyî hatine xwendinê Xwedan Îsa. Ema ne gişk eyan dikin wekî dengê nigê te em dibên bavo. Hatina te ser vê dinê zaf nêzîk bûye Xwedan Îsa. Û em zanin ewa wê ew roj be kîngê tê bidî firqiya Xwedênasa û nexwedênasa, baharmenda û nebaharmanda tê hîngê bidî kifşê Xwedan Îsa. Ez teweqe te dikim wekî te çawa çend caran me re got wekî hûn hişyar bin, haş xwe hebin, wekî neyne xapandinê bavo. Tu cimeta xwe xay ke bavê min ê şîrin. Tu têke dilê her merivekî wekî nivîsara pîroz bixwînin. Wekî her xeberekî ene nekin, bifikirin çi roja dijîn em ser vê dinê bavo can. Çiqas şer û dew pêş de tên, milet ser milet, padşatî ser padşatî, ser dew bavo can, hezkirin hindava meyda de kêm bûye. Em van tiştana texmîn dikin Xudan Îsa. Ev tiştana zaf nêzîkî me dibin lê ez teweqe te dikim bira cimeta te hişyar be bavo can. Çawa ew pênc qîzê serwext ew ê bikir wekî tevî xwe rûn hildabûn. Wekî bikaribûna bavê min î şîrin ronayî nava wana de bişxuliya bavo. Razî bûm navê te re. Tu wekî me xay dikî, remê didî me de, mecalê didî me, emir didî me wekî em bikaribin dîsa xeberê te bixwînin û bibin bavo. Em seva wan xemê cimeta te wekî dinivîse, seva wana jî teweqe te dikin wekî her tişt çi wekî bi xwestina te ye bavo tu bîne serî de, seva zara, seva cihala. Wana jî bîne ber bi xwedênasiyê. Ev dinê wekî diçe ber min dabûnê pê vê înternetê xwedan, pê vê tiştê xirab xwedan dinêrî wekî zarê xwedênasa jî dixwaze bidize, rayê wana dixwaze bidize bavo can. Tu ramê bike Îsûs, Vîlîkî Gospod. Mala te ava be, razîbûn navê te re, Bav ku Rehê Pîroz, Alêlûya, Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be, çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibexşîne deynêt me, çend dibexşînin deyndarê xwe. Me neve ser ceribandinê, cinê xiraf di me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. Bavê me yê li ezmanan, navê te pîroz bê. Padişahiya te bila were, bila daxwaziya te be. Wek li ezmanan li ser rûyê erdê bê jî. Nanê me rojanan roj bi roj bide me û gunehên me biborîne wek ku em jî diborînin û tu me nebe ceribandinê lê me ji ê xirab xelas bike. Çimkî padşahî gê te ne, karîn û rûmet her û herîn, her û herîn gê te ne, gê te ne. Amîn. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be Padşahiya te bila were bila daxwaziya te be Bavê me ye Li ezmana navê te pîroz be Padşahiya te bila were bila daxwaziya te bê. Wek li ezman bila li ser rûyê erdê jî bice nanê me ye rojana roj bi roj bide me. Gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne. Gunehê me ye biborîne wek ku em jî. Diborîne. Tu me nebe ceribandinê lê me jê xirab xelas bike. Tu me nebe ceribandinê lê me jê xirab xelas bike. Çimkî padşahî gêtene karîn û rûmet her û herî her û herî gêtene her û herî.